Türkiye dedi hilbijartina hafte Haziran'da de parlamenterin xwe hilbijêre. HDP ji bende derbas bike ji neke jî parlamenterin AK Parti û CHP jî tê de çav li rêyê ku parlamentoya Tirkiyeyê ji sedî bîst ji parlamenterên Kurd pêk were. Kabul etmeyenler, Di nava vê tabloyê de pirsa herî mezin ev e. Gelo parlamenterên Kurd li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd dê bikaribin bibin yek an na. Ali siyaseta Kürt var jî, siyaseta Türk var jî, kesî ku pêşengî ji war dike. Gava ku ew gafekî bihawî ji bo nêzîkayê bavê se, ev ya parlamentoda na parlamentera da jî ev tesîra xwe nîşan bide. Partiyê cuda cuda çar parlamentê Kurd ku bigîjin hevdû daxuyanekî nîşan bidin, ew ê ez barim ki ev wê millîtperwerî ew werin tavan barkirin. Çavderên siyasî dibêjin ji bo yekîtiya parlamenterên Kurd divê HDP rolekî erenî bilîze û li hemberên parlamenterên dinên Kurd jî zimanekî nerm bikarbîne. Kürt milletvekilleri farklı partilerde de olsalar Roja îroyîn de divê Kurd ne tenê li parlamentoya Tirkiyeyê li her derê ji bo berjewendiyên Kurdan ji bo berjewendiyên gelê xwe bibin yek. Pêşengiya vê yekê jî HDP dikare bike. Lê ji bo vê jî divê HDP li hemberî Kurdên di partiyên din de zimanekî nerm û nazik bikarbîne. farklı politikaları var, farklı tepkileri var partilerin. Di serdema borî de ji AK Partiyê 72 parlamenterên Kurd hebûn û 35 parlamenter jî yên HDP bûn. Ji CHP jî nêzî 10 parlamenterên Kurd hebûn. Lê dema pirsgirêka Kurd dihate rojevê helwestên wan hemûyan cuda bûn. Yerlerinize oturunuz. Şîrovekar dibêjin her çiqas parlamenterên Kurd li ser navên partiyên cuda diçin parlamentoyê jî divê di çareserkirina pirsgirêka Kurd de dev ji berjewendiyên partiyan berdin û bibin yek. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.